kema şevanê kanalê sema TV ya melalişa nurani û îro ma çend mêvanê teng qutabî û mamostana zangoya kurdistan beşê iraniyarî û beşê îngilîzî Ez destpêkê bi navê emîrê şêxab navê babê şêx navê civata ruhanî me bixêr hatina wan kir û me gotê dergehê lalişê vekiriya bo çî kesê bêtin û seredana vî cihê pîroz biketin ma bo wan behsê çend rêrus ma kir ew ê têne gêranê lalişa nûranî me behsê jiyana xelkê êzî kir çiyayê şingarê li welat şêx me behsê wê fermana reşî ya 2004 bi serê êzîdiyê hatî me behsê pêk ve jiyanê kir me got ku îro em hewl gelek qeskeke gulayîna baxçekî da em pêk ciwanîn û dîna rengê kesk û sor û zer piştî taveke baranê duwerzê biharî da îro zimanê me êke îroke adîşa me nexweşiya me xweşiya me êke em hemû dirêgayîne kuî zimanî ku em bêjîn çend dinyayeke pir rengîn e yek tijî ol û mezheb û dîn e herê kibzarê xwe xwedê dihebîne